Her diçe rewşa deverên Kurdî ber û zehmetiyê ve diçe. Bajarê Dêrikê jî wek heman bajarê Rojavayê Kurdistanê ye. Roj bi roj ber û rewşeke xirab ve diçe. Di heyama birîna eleketrîk û avê li ser hemwelatiyên bajarê Dêrikê û bi taybet di meha Remezanê de. Xelkê bajarê Dêrikê dibêjin ku bajarên wa ber û rewşeke xirab diçe, bi taybet piştî qutkirina av û eleketrîkê li ser bajêr. Her wiha dibêjin ku ev nêzîkî mehekî ye rewşa eleketrîkê têk çûwe û rojane tenê çar saet eleketrîk peyda dibe û ew nikarin muwelîda bikirin. Û ji ber zehmetbûna rewşa aborî û bilindbûna dolar û buhabûna pêdiviyên rojane û giranbûna sotemeniyê, kesên belengaz nikarin muwelîda bikirin û ew neçar dibin ku şevê xwe di germê û li ber ronahiya moman biqedînin. Tê zanîn ku bajarê Dêrikê ava xwe ji bîrên irtîwazî werdigire, lewma nebûna eleketrîkê bandoreka wê li ser avê jî heye û ev dibe sedema nebûna avê li bajêr. Li gor zanyariyên ARKê ku niha biryarek ji parêzgerê Hesekê Mihemed Zeal Elî derketiye û tê de biryar daye ku eleketrîka ku ji kargeha Swêdî ya nêzîkê bajarê Dêrikê ji bajêr qut bike û para Dêrikê ji eleketrîkê bide bajarê Hesekê. Ji alîkî din ve welatîkî devera Dêrikê nexwest navê wî bê eşkerekirin ji ARKê re got, Partiya PYD naftê di rê eleketrîkê ji bîrên deverê derdixe, lewma eleketrîkê li ser bajêr qut dike. Tê zanîn ku kargeha Swêdî ya eleketrîkê di bin kontrola hêzên çekdar yên Partiya PYDê de ne û hemû karmendên wê heta niha jî moçeyên xwe ji hikûmeta Sûriyê werdigirin.